Vê konferansê mîmarê azadiyê Rêber Apo û hemû jinên cîhanê û civakên aştî û demokrasiyê û mêvanên hazir pîroz dikin. Em ê destpêkê niha Rêber Apo ya ji bo nê siyê Gulanê ji bo nê jineolojî şandibû em ê bi hevala re parve bikin. Min ji zarokatiya xwe ve hewl da ku ez bibime heval û rêhevalê jinê yê ba herî baş. Di têkiliya min û dayika min de jî lêgerîna min ji bo jina azad dikare were dîtin. Ez girêdayî xeyalê xwe yê zarokatiyê mam. Bi wî rengî min jiyan kir û tekoşîna azadiya jinê derxiste holê. Dema ez nû anîme girava Îmraliyê min gotibû, xebatê min î derbarê jinê de projeyekî kêm nîvçomayê ye. Ev xebatê min êdî temam bûye û bo min gotin ew kurê xwedawendê ye. Min jî xwest ez bibime kurekî hêja, kurekî zarokekî hêjayê jinan. Vê yekê rêgeza hêmana bingehîn a tekoşîna min diyar kiriye. Min ji bo jinan rêgeza hêviyê pêş xist. Min got, pêwîst e her jinekî azad bibe. Wekî mêrekî min jî ji bo pîvanê etîk û min wekî mêrekî jî min bi pîvanê etîk û estetîkê li gorî azadiyê şikil girt û xwe terbiye kir. Min got, rêgeza bingehîn a sosyalîzmê azadiya jinê ye. Pîvanê pîvanê mêrekî mêrekî ya sosyalîstbûnê jî ew e ku bizanibe li gel jinê bi awayekî rast bijî. Ev rêgeza bingehîn a sosyalîzmê ye. Di tecrûbeyên sosyalîst di tecrûbeyên sosyalîst ên di tevahî dîrokê de hatine jiyankirin de ev rêgez her tim kêm maye. Ji Marks heta Staylîn, Ji Mao heta Lenîn, eger eger peywendiyên tevahî rêber û pêşengan bi jinê re werine lêkolînkirin wê ev heqîqet hîn baştir were famkirin. Van de hêza rêxistinbûnê min ji bo veguherandina mêr û bi riya jinê azadkirina civakê hewldan kir, xebat meşand, ji bo ku bibime zarokekî hêjayê xwedawenda. Min ev yek min ev yek kiriye. Ez bendewar im ku min bi vî rastiya min bi awayekî rast bidine famkirin. Ez dizanim ku wê jin pêşengiya pêvajoya aştî û demokrasiyê ya ku em hewl didin pêş bixînin bikin. Bawer dikim e ku ji niha û pê de jî vê pêşengtiyê bikin û dibêjim ku ji niha û pê de jî ez her tim Ez her tim qasî ku hûn pêdivî dibînim bi we re bijîm û bi we re bim. Rêber Apo. Weke cewher û bermahiya civakê, heqîqeta jina bi jinolojî ronîkirin. Bi destpêka mirovahiyê ve her dem pirsek hebû. Ew pirs di nava demî de zîvirê lêpirsîna û lêpirsîn jin dan pê lêgerîna jiyan. Her kes li gorî çand, behwerî, civaknasî, xak, peywendiyên aborî, lê ya herî giring jî li gorî hebûna xwe ya exlaqî û polîtîk xwest wateyekê lêbar bike. Ji mitolojiyan heta ewlan, ji felsefe heta zanist hemû rêbazên fikirandinê dan pê pirsê. Li gorî fêmkirina xwe şirove pêş xistin. Hineka gotin av, hineka gotin ax, hineka gotin madde, hineka gotin enerjî, hineka gotin xweza, hineka gotin xweda. Ew lêgeriyanên lêgervanên heqîqetê di nav. Nîqaşkirinê giring dibînin. Ew nîqaş dê bihêle ku hêza civakbûyînê ku li derdorê jinê de pêş ketiye zêdetir derdikeve rûyê erdê. Ji pirsgirêkî civakî re bibe bersivekî herî rast. Herîngîna dîrokê ê hebûn û pêşengtiya jinên Êzidî. Di zimanê kurmancî de Zimanê kurmancî de jin tê wateya jiyanê, jin û jiyan wekû hev hatine dîtin. Vî aliyê heqîqeta jinê Vî aliyê heqîqeta jina ku jiyanê diafirîne herî qenc di kurmancî de hatiye ziman. Di serdema destpêka mirovahiyê de pêşketine Pêşketinê civakê pêşengtiya jin dayik de bi ziman bûye, jin bûye kombûn û hêza civakbûyînê. Ber bi tunebûnê ve dibe. Nirx û wateyên ku nasnameya jina di xwe de bar dike, ne tenê xwe dike ne tenê xwe, cîhanê û mirovahiyê bigihîne rizgariyê. Pêwîstiya me heye em vê dîrokê rast em vê em em dîroka vê rastiyê baş bixwînin, rast tehlîl bikin û qenc pêk bînin. Ne tenê dema em mecbûr man em vê rastiyê bizîvrînin. Terz û pergala jiyanê, wate, zanebûn, enerjî û heqîqeta jina, hêza azadiyê di xwe de dihewîne. Koka hezarên sal e ku îro em li ser de careke din şîn bûn, Xwedayê vê qidretê.